Es ist okay. Es ist okay. Ji rojek nû û rojek xweş şilî lê hewa gelekî xweş e. Roj baş. Em vê sê zû rabûn em ji xwe li dora malê dirin û tên. Hewa gelekî xweş e vê sê. Ne war? Pir xweş e. Srî Lanka bajarê duyemîn ê mezin em ê herin wê derê. Em ê herin Kendiyê, bajarê Kendiyê. Em ê bi rê kevin bîstek din. Ji ber tirên nare em ê bi otobozan em ê herin. Em ê taştê xwe bixwin û em ê dayikê bi rê kevin. Ev jî Sawîşî ye. Hevala me yû re ye. Sawîşî çi dixwe? Xwe qe nadixwî. Merhaba zarok TV vekir. Sawîşî. Duyulan. Na ecêb mayî maye. Em çûn bi xatirê te. Bye. Thank you for everything. Nice to meet you. Nice to see you. Bye. Sayîşî e xemgîn bû. Ji vê derê jî çûm. Têla. Me rojê xwe yê vê derê jî bihiran. Heşt rojê me li vê derê çûn. Sixletayî tam orjînal bû. Û niha em gihatin cihê xwe, em li Kendiyê, em bajarê Kendiyê ne. Nûka em gihaştin malê, lê xwediyê malê li mal tune. Niha em li ber derî sekinandî ne. Em bi otobusê em gihaştin nêzîka du saeta di rê de man. Piştî wê em hatin em li navendê daketin. Ji ber mal hinekî dûrî bû em bi tûk-tûkê em hatin. Û niha benda xwediyê malê ne ku were derî li me veke. Got jî li van dera me pênc deqe dest tên. Em niha li benda wê ne. Ev der e mala me. Ji xwe ciyê çayê ye. Em ê paşê me yê behsayê bikin û em ê bibînin hevdu. For which one? Chicken or beef or egg or what? Fish? Chicken. We have chicken, beef, egg, fish. Fish or egg? Chicken. Chicken. Yes, okay, take a Yeah, seat. chicken. Ma fark dike fiyatê wan? No, same price, yeah? Yeah, same, yeah, same price. Wallah, same price. Or beef? Beef? Beef. Okay. Make something good. Yeah, yes, yes. Hatin fiyata yînê goştê sor bixwin. Çav min îşik dixwin. Me niha me ciyê xwarinê dît. Hinekî baştir e ji ciyê ku em dibînin. No, only, only beef little expensive, sir. Others are all same. Okay, chicken, chicken. Chicken, no? Okay, yes, okay. Me xwarin dît. Çi? Xwarin çawa ye? Tûj. Û ji rojek nû silav û roj baş. Vê derê mala me yî nû ye ku em a Kendiyê. Niha are a xwedîxaniyê me jî çilê xwe da radixe. Vê derê em nûka hatine. Min xwest war nîşan bidim malê ciyekî gelekî xweş e çiya ji xwe li hember wê ne. Me got em herin li paristgehê em li pazarê em qewimîn. Ne masiya bîna fîkiya giş ketiye nav ev do. Nêrê bazar e. Bazara şevê em gihatin bazara şevê jî. Ya dê. Ciyê goşt e. Hay. Derê kûçika çawa ye la? Werin goşt, werin goşt. Oh, mîna mahsiya derket. And you wanna buy some spices and tea? Yeah, everything. Thank you. Clothing upstairs, clothing and magnet. Okay, thank you. Va çaya bi lîmon jî heye. Çiqasî ne? Çaya heye, vana jî çayê bi aroma ne, bi fîkî ne. Çaya ku wan vedixwin. Ka bihayê wan nanivîse. Me got em ji parêzgeha em aciz bûne em hatin ji xwe çarşiyek werê me dît gelekî xweş e vê derê. Werê çarawîrdor tiştên ku tu bixwazî tu çi dixwazî li vir heye. Bexçekê wê. Very, very. I'm fine. And you? Vana ne? Spicy. Tarçın e. We call this darcha. Darcha. Çaya mango ye. One come Rice, spices, one medium spicy, very spicy. Yeah, purple tuji. Sotara şişe. Sotara şevena tuja dibêje. Ne darçîn e? Vana giş tu rajî çi bi 100 rupiya. Min cihê fîkiya ye. Baş e beş jî van e. Thank you. Ew jî dixwe em jî dixwin. Çîlekê gula. Vê derê jî were. Mahsiya hişka ma li her derê ne. Hîn destêm de ye dixwim. Û vê derê jî qatê cil û berga ye. Qatê jo çentê wan, ala wan Sri Lanka. Warê her timî van tişta lê ne. Vê şivana tozê wan amade dike, paşê dixe hundirê vê qelema û warê pê xêz dike, çê dike. Gelekî orijînal dixuye ji xwe tiştên wî. Are. So nice. Kişi My family is orijinal. doing these things. That is one of my design. That one and this one, this one. I Is, like this one. Still, that is the tree. Yes. so Yeah. And this the is chai, Jê çay çêkirin. bahane, Herê. sesel dolar. Orijinal lê gelekî bihane her ew wek tabloya difiroşe 300 dolarî. Rice plantation. Jê birincê ne? Yeah. That is tea. This is rice. Jinên birincê kom dikin. Teknîkek cuda çê dike. This is also 3 weeks work. Wana jî teyrê tawis in. And it is more colors. Your is more. father make this, yeah? Yeah. This is Jayamali. Jayamal is my father's shop name. Yeah. 300 dolarê xwe bişînin û min ji bîn gelek orijinal. With the Çenta çi xweş e. with the wheel of Stan. Yeah. the moonstone. I take. Spas kurban wala xwendekar. Dîmen gelekî xweş e. Bazar di vê derê xelas. Û baran jî hêdî hêdî dibare. Omê jî hêdî hêdî diçe. Hello sir, come here. What do you want? Niha em hatin îstasyona trênê, me dom em hatin me saxî jî kir, me got hela heta Ellayê bilêt an trên heye tune, got heye saet 8:11 hebû. Lê îro ji ber sedemekê trên betal bûye nare heta Ellayê. Ev jî şansê me em ê biçin Nuwara Eliya. Li wê derê me trênê han heta wira ji wê derê jî pêvtir êdî em ê bi otobusê biçin derbasî Ellayê bibin. Trêna me saetkê dereng tê. Îro şansê me qet li hev nayê ya. Dibe qeza çêbî li nêviyê rê. Me rê Newara Eliya. Newara Eliyayê ema em çêbên Newara Newala Eliya. Newala Eliya. Erê em ê li wir dayîn. Me ji wir caran Ellayê. Rêya trênê jî rêyek pir navdar e. Yanî ji bo ez hatim Sri Lanka ji bo vê rêyê jî hatim ama lê belê. Em ê heta nêviyê rê harin. Trêna me piştî du saet û nîva hat. Nav nû lê siwar bûne westiyane xametê. Ji hingî em benda wê sekinî. Niha em nû bi rê ket. Û em hatin Galbodayê, navê vê derê Galbodayê. Piştî baxçeyên li çayê me dît. Got çaya qaçax, çaya qaçax, em hatin nav erdê çaya qaçax. Em niha di navê de ne. Me em ê hinekî jê kin, hela hişk dibe yan nabe. Çer dikir û lê. Betilî rûniştim. Êdî ji piştî van vloga hûn ê çaya vlogên çayê pir bibînin. Cihekî pir xweş e. Em ji nav çayê dernayên. Heta em jê têr nebin em dernakevin. Niha em di nav bexçeyê wan de ne. Em ê her roj jî werin navê rojê carikê wê tewaf bikin. Es ist okay.